Têm ser deriyê Pêşabûr Sêmalk. Ew jî mijareke gelekî girîng e. Doh min ji we re got bi temamî ew derî tê girtin. Tekane derî ye di navbera Başûr û Rojavayê Kurdistanê de yanî oksicîn e oksicîn. Yanî deriyê Pêşabûr Sêmalka ji bo Rojavayê Kurdistanê bi rastî oksicîn e yanî. Heta vê saetê nizanim ew derî kengî, çawa tê vekirin. Lê niha derî girtiye. Çima hate girtin? Endamekî Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê PDKS'ê ji Rûdawê re dibêje, ji ber ku berpirsên deriyê Sêmalka Rêveberiya Xweser rê nedan şandeke Rojavayê Kurdistanê ku derbas bibin werin beşdarî merasîma vekirina Mozexaneya Barzanî bibin li gundê Berzan, ji ber wê yekê jî ew derî hate girtin. Eger hûn ji min bipirsin. Qet pêwîst nedikir Rêveberiya Xweser rê li ber wê şandê bigire. Tiştek nedibû, çi dibû? Bira ew şand bihatana, beşdarî vekirina merasîma mozexaneyê biba. Dinya xerab nedibû. Ev derî nedihate girtin û bi hezaran xelkê me li Rojavayê Kurdistanê û li vê derê jî perîşan nedibûn. Te bi zanîna deriyê hinê tekeriyê li pêşiya pêkhatên deverê û bi taybetî hevwelatiye ji bo ku ji xwe re bi kar bînin çi di warê mirovî de, di warê siyasî de, di warê civakî de, di warê aborî de, di hemî wara de tekeriyê li pêşiya hevwelatiye ku ji xwe re vî derî bi kar bînin. Lê mixabin ji encamên Kiryarên PYD'ê ev derî careke dî hate girtin, em banga xwe dişînin ji Amerîka re ku fişarê bike li ser PYD da ku rê rê xweş bike ji vî deriyê her û careke dî ev derî werî vekir li pêşiya hevalatiya ku miletê miletê me bi tevayî mefayê jê wergire. Derî hate girtin, xelk perîşan bû, çi li wî alî, çi li vî alî. Rûdawê xwest bizanibin ka milet çi dibêje. Nerîna hejmarek penaberên Rojavayê Kurdistanê wergirt di derbarê girtina deriyê Pêşabûr Sêmalka de. Hemû, ez nebêjim piranî, hemû dibêjin girtina derî wê zerareke mezin, karesatan bîne serê xelkê. Weke ku di destê xwe dibêje mesela welatiyek dibêje çi? Dibêje mesela girtina derî wek çi tarîf dike? Dibêje weke yek destê xwe têxe qirika xwe, xwe bixeniqîne, xwe bifetisîne. Yanî girtina derî ji bo xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê weke xeniqandinekê, weke fetisandinekê ye. Ew derman ba nexweşê me bana Carê ji me dixwestin me riya dergehê me dişand wan êk mirîbana dûr ji van deran xelkê me yî Ewropa dihatin. Ez ê niza tişta bêjim yanî. Yanî ev dergeh di raya min de karîsetek e. Heger bi destê Kurda hatib girtin karîseta mestir e. Heger di destê dewletên navdewletî bin Em bangewaziyê wan dikin. Ev mebera hene bilî ku meselan mewad û erzaq û ew tiştên tê re derbas dibûn, gelek haletê nexweşiyê hebûn ku dihatin vê derê meselan pê hil dibûn, mewadê xîzayî ji vir diçûne wê derê. Yanî girtina mebera pêş xabûr ez karim bêjim heta weke xenaqekê, weke ku min tişta xwe bixê çikura însanekî de û miho wilo hêdî hêdî wî bixeniqînê. Gelek li wê derkê çavê wa Ser xelkê Kurdistanê ya ê ehlê wa li vê derkê him xwarin, vexwartin, xirada ji war bişînin. Va îro dergeh hate girtin em ê çawa kar bin ji war re xwarinê bişînin. Ê li wir meîşet zehmet e rastî. Tan jî dergehê Sêmalka gelek haletê nexweşî li vir hene. Em bêjin feqîr in, nikarin. Ê emelî li vir fered ne, em ê bêjin defterayê kelfê li wê derkê heke 10 15 werqe bi kelfê, ev jî tesîreke gelekî herê mezin e ser miletê me. Hala însanî nexweş ma nexweş ew nake çûn û hatin gelek heye gelek tesîr li me dibê û hala gelek miletê me xortê me niha hene ji derve ne lem şemlê wa hene çûn ji xwe re ciwa sefer derxin muamelatê xwe yê wê dê derxin gelek jê. Ev gelek tesîr dibê li me. Derdeke gelkî mezin e. Hê viya me û bangaziyê me gihiştê wan bê serê wan û vî dergehî û vê oksîcînê li ser milet qut nekin. Yekem daxwazî em dawe li cenabê Serok Mesûd Barzanî dikin ku roleke taybet di vê mecalê de bike û bi zûtirîn wext ev mebera hinê were vekirin. Ya me ya muhim ev e em daxwazî hêvî dikin ji Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî û ji layê Rojava jî eno tiştê nakokî de mebareke nabê bikeve warê siyasî de rastî him ev mebara hinekê bêhtir di hala însanî de ye. Ev nakokiyê di qeba her du terefa de niha çêbûyîn te'del miletê Rojava jî dibe û yê vir jî dibe ke penaber. Vêca em bi hêvî ne nakokê xwe deyne wî alî û alîkariyê bi miletê me yê Rojava re jî û yê vir re jî bikin.